Destpêkê de navê min Evîn Culemêrg, ez jî weke endameke Kevana Zêrîn di beşê muzîkê de cih digirim. Weke ku hûn jî dizanin em bijin di kevanê de em bijin perwerdeyên muzîkê, şano, govend, her wiha em bijin dans dihatin dayîn ji bo zarokan bi taybet. Beşê me yên wisa em bijin grûbên me yên mezin jî hene ama niha em taybet li ser zarokan disekinin ji ber ku niha di wargehê de Ji xwe rewş diyar e. Hani em bêjin ambargoya ku li ser wargehê psîkolojiya zarokan di wê alî de nerehetbûnek, em bêjin tenê dibistan têr nake. Ji bo wê hem wek kevan hem jî weke çend em bikaribin ji bo zarokên xwe yên wargehê rastî bibin bersiv. Di vê pêvajoyê de me pêngavek ya perwerdeyan daye destpêkirin. Weke ez bêjim weke kes min Perwerdeya muzîkê ez didim. Em niha bêjin weke çand yan ji weke kevan me perwerde li kevanê dida lê ji ber ku ji bo rewşa min ya malê em bêjin hem weke zarok hebû hem jî em bêjin berpirsyariya malbatê min perwerde xwe ji kevanê anî malê. Em niha em bêjin nêzî du heyv du heyv û nîv em li malê perwerde dibînin. Perwerdeya min jî li ser esasê em bêjin muzîk Ji ber ku berê jî hevalan ew dabûn. Hevalên me yên mamostayan em bijin weke mamosta Rehêf, mamosta Şîlan wana em bijin ritm dabûn. Ez niha weke tenê muzîk yanî stran em bikaribin mesela zarokan di aliyê deng de perwerde bikin. Di heman demê de ji ber ku nêzî heştê adarê jî dibe ez niha zarokan ji bo heştê adarê amade dikim. Weke em bêjin çar stran me ji bo wana amade kirine. Provayên me li ser wê yekê berdewam dikin. Provayên me jî baş diçin lê em bêjin weke kes, weke malbat Ji ber ku wisa derfetekê min derketinê nîne ez bikarim biçim saziyê yan jî ez bêjim em cihekî ditir perwerdê bibînin ji ber ku em ji ber wê çendê rastî min perwerde xwe aniya mal yanî li gorî saeta wê li gorî ku ez bikaribim li gorî derfetê min çêbibê em li ser wê esasê em bêjin li malê de perwerde didin hem ji ber rewşa zarok hem ji ber em bêjin rewşa malê bi xwe Her çiqas em bêjin weke ez weke dayikek ciwan jî bim, min ji bo xwe astengiyek nedît rastî ku ez bêjim ez karê xwe de bidim sekinandin. Ji bo wê yekê li gorî min ez bêjim her tişt li ser xwestek e. Eger mirov bixwaze bê her tiştî bike. Ji bo wê min astengiyek di xwe de nedît. Hem em bêjin malbat jî di wê alî de bi min re zehf bû alîkar rastî. Ji bo wê jî min hem karî hem di aliyê malê de hem di aliyê zarok de hem di aliyê perwerdê de ez bikaribim van hemiyan pêş bixim. Ji bo wê ez bêjim weke jin bi taybet em bikaribin wan astengiyan pêşiya xwe rakin. Yanî ji ber ku di jiyanê de tiştekî ku ji bo me bi asteng nîne. Tenê em bixwazin. Ji ber ku xwestek li gorî min pêşiya her tiştî ye. Em astengiyan li pêşiya xwe rakin. Hanê em rast e jiyanê me yên cuda cuda hene. Ji dervê wan jiyanan em bikaribin hîn pêşdetir bibin. Hem mesela di her corî de em bikaribin xwe pêş bixin. Çi hunerî be, çi em bêjin di kîjan qadê jiyanê de dibe bila bibe weke jin em bikaribin xwe pêş bixin. Ji bo wê jî bi taybet weke jinên ciwan yanî banga min ji bo jinên ciwan in. Em di ta wayan de ji bo xwe astengiyan nebînin. Yanî çi dibe bila bibe em bikaribin xwe pêş bixin. Yanî ji bo wê li gorî min helek di aliyê hunerê de astengî nîne yanî em bikaribin di her alî de xwe pêş bêxin. Ji bo wê carek din ez bêjim hem di aliyê malbatê de hem di aliyê em bêjin hevalên xwe yên xebatkariyê ku em bêjin rastiya wana jî bi min re zehf bûn alîkar. Ji ber hanî em bikaribin werin malê perwerde bidin ji ber ku her kes wisa nake. Tenê rewşa min hat berçavgirtin. Di wî alî de jî ez spasiya hevalên xwe jî dikim ji ber ku Ez ber çavan re derbas kirim. Di alî din de ez spasiya malbatê jî dikim ji ber ku henî bi rastî jî bi min re pir bûn alîkar. Yanî eger em bêjin piştgiriya min negirtiban di wê alî de jî dibe ku min nekarîbin ez vî yekê bikim. Lê wekî min got di destpêkê de em bixwazibin. Eger xwestek hebe asteng nîne. Ji xwe di temeneke biçûk de wisa min dest bi kar û xebatên çandê kir. Wisan temenekê wisan ez bêjim Hema hema di dibistanê seretayî de me dest bi dibistan me dest bi karê xebatên çandê kirin. Di wê alî de em bêjin mamostayên me hebûn yanî di dibistanê de me dest pê kir. Piştre em derbasî çandê bûn. Li çandê em bêjin perwerdeyên muzîkan hat dayîn. Nota, deng yanî ji ber ku qirik yanî muzîk qirikî dixwaze hinekî. Piştî wê niha em Perwerdeya me derbasî kevanê bû ji ber ku weke kevanê zêrîn niha li wargehê em bi xwe xwe êdî perwerdeyên xwe didin. Di wî alî de mesela em bêjin mamostayên me hene. Yanî di wê pêvajoyê de em bêjin tiştê ku di aliyê muzîkê de tiştê ku me ji bi xwe kom kirîn ji bo ku em bikaribin bi rastî heqê wê ya bidin. Yanî tiştê ku me li gel xwe girtî em bidin kesê ku neslê ku yên ku em bêjin paş me de tên. Ji ber ku hanî weke çand, weke çanda kurd bi taybet. Ji ber ku winda nebê. Ji ber ku îro em bêjin şerê taybet ê ku herî zêde li ser çandê, li ser ziman tê kirin. Ê em bêjin weke çand, weke kevan ew erk dikeve ser milê me ku em bikaribin neslê xwe em bêjin fêrî wê çandê bikin ku çanda me winda nebê rastî. Di wê alî de mesela em bêjin tiştê ku min kom kirîn ez pir kêfxweş im ji rastî. Yanî tiştê ku ez fêr bûyim ez niha fêrî kesên din bikim. Mesela bi taybet zarok ji ber ku psîkolojiya zarokan yan jî fêrbûna zarokan hîna hêsanîtir e. Yanî tu zarokê xwe çawa mezin bikî wê wisa bibin ji bo pêşerojê. Yanî di wê alî de tiştê ku me girtîn em dixwazin wisa bi zarokê xwe re jî bidin parvekirin. Belê weke jin hanî bi taybet ji xwe her kes dizanê şerê niha ku modernîteya kapîtalîst dide berdewamkirin bi aliyê em bêjin şerê taybet herî zêde li ser jin e, li ser ciwan e. Em bêjin eger li hemberî van şerana em bêdeng bin, em her tim wisa xwe ew bikin wê her tim şer li ser me bê. Ji bo wê çendê jî em bêjin di destpêkê de di aliyê em ji xwe bawer bin weke jin. Yanî eger em bi xwe bawer bin, em bikaribin, em bibêjin em her tiştî dikarin bikin. Bi taybet em bêjin weke jinên ciwan, hanî li wargehê dibe, ji derveyê wargehê dibe, yanî li kur dibe bila bibe weke destpêkê jî min got, yanî astengî dibe em li pêşiya xwe nebînin. Ji ber ku hanî di civakê de em bêjin zaten em civakek wisa de jiyan dikin, yanî tenê civak ne, em bêjin netewa ku em wisan ew bikin, em bêjin sîstema ku heyî Ji xwe her tim jin tê ewkirin yanî tê paşdexistin ji ber ku hanê di ewekê xwe pêş neyêxê di çi awaz mesela em bêjin çi şêwazê jiyanê de xwe pêş neyêxê lê weke jin em ji vana re bibin bersiv em bikaribin bêjin em hene yanî li her çi dibe bila bibê hemû cûrên jiyanê de huner be spor be bi taybet weke jinên ciwan weke jin banga min li tevayî jinan heye. Em ji bo xwe astengiyan nebînin. Em bi xwestek karê xwe bikin. Tenê xwestek, bawerî. Eger baweriya me bi me hebe em ê her tiştî bi ser bixin. Li gorî min wisa ne. Ji bo wê banga min li tevayê jinan heye. Em bawerî bi xwe bînin. Yanî ji ber ku di jiyanê de her tişt bi bawerî ew dike. Nirxê ku Rêber Apo dayê me, em destpêkê wisa bêjin, nirxê ku Rêber Apo dayê me em li ser wê nirxê, yanî li ser wê şopê bimeşin, em ê bigihin hemû serkeftinê. Baweriya min wisa ye. Ji bo wê jî em weke jin em dikarin li gelek tiştan ava bikin. Ji ber ku civak hemû li ser jinê ye. Yanî keda jinê, eger jin mamostaya destpêkê ye di jiyanê de em wisa bêjin. Ji ber ku tiştek nîne ku jin nikare ser bêxê. Eger tenê xwestek û baweriya xwe hebe.